Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamaşavanın heja di barnamak nu ya siyeri nebi emli peşberi vene. İro di barnama xwedê inşallah em behsa herba xendaqê bikin. Sala hicretê pêncemîn herba xendaqê bi kar hatibû. Di sohbetê xwe yî heftê borî de ji vê herbê me behsa qismekî vê herbê kiribû. Bes dema me qediya bû me navaroka herbê neqedandibû. Îro inşallah ji yê emanê em sohbeta xwe berdewam bikin. Temaşevanên hêja sohbeta borî me got Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem digel 3000 eshabê xwe yê çekdar ji bo artêşa şirkê ya 10,000 pêşvaz bikin. Ji Medînê derketibûn çûbûn li kêleka xendaqê ew kortala Gokola bûn ew qenalê Gokola bûn li derdora wê mefreze wesîfe Resulê Xweda li eshabê xwe par kiribû û eshabê wî her mefrezak wesîfa xwe bi kar danî. Artêşa şirkê jî dîgel 10,000 kes ji Mekkê birê ketibû, 4,000 kes ji vana ji Qureyşiya bi kar dihatin, 6,000 jî ji Yahudiya ji qebîlê Yahudiya yî gol Xeyberê bicih bibûn û ji qebîlê Ereba yê cuda yê bedewî bi kar dihatin. Bi tevatî artêşa şirkê bi 10,000 çekdar ji Erebîstanê ji Mekkê birê ketibûn, berê xwe dabûn bajarê Medînê. Di nava artêşê de me got Yahudî hebûn, qebîla Yahudiya ya Nadir hebû. Di nava qebîla Nadir, serokê qebîla Nadir Huyey bin Ahtab beriya got werne bigihêjine Medînê ji serbazê artêşê ji Ebu Sufyan re got heger em herin li hundir Medînê qebîlak İsraîl, zarê İsraîl ya herî xurt heye, zarê Qureyza. Ez soz û peyman didim ey Ebu Sufyan ez ê bikim got zarê Qureyza peymana xwe ya bi Muhammed re xira bikin û piştgiriya me bikin. Ji xwe em ê Medînê ji dar de dînin. İdî îdara Medînê jî wê têk heve destê me û destê wan. Ez vê soz û peymanê didim. Dema got artêşa şirkê hat dost bên derê Medînê bi cih bû. Ebu Sufyan gazî Huyey bin Ahtab kir. Gote Huyey bin Ahtab ka te soz û peymanek dabû ji bo zarê Qureyza. Got peymana xwe yê di demboriyê de bi Muhammed re çêkiribûn, nivîsandibûn, wê peymanê xira bikin û ji bo piştgiriyê bikin. Nexasim jî ji bo di hundir bajarê Medînê de bêbiryariyê derxin rabin esyanê bikin. Ew ji hundir de esyanê bikin û em jî ji derve de em êrîş bikin. Yani bê zayiatek mezin em ê Medînê ji dar de dînin û em ê ji Muhammed bi carekî rehet bibin. Şûyey bin Ahtab re got here vam hatine here bi serokê qebîla Qureyza re biştaxile. Temaşevanên hêja Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem biborin dema got hicretî Medînê kir li bajarê Medînê bi sê qebîlê Yahudiya yê giregir re peymana neêrîşkirinê û peymana ewlehiyê danî. Ev peyvan li gor rîwayeta kir 52 xal yani 52 made û nivîsan heta dîrok van dibêjine anayasa kanûna bingehî ya Medînê ya yekemîn jî ev e. Yani kanûna esasiye a yekemîne ji pêncî û du benda bi kar hatiye. Resulê Xweda di vê kanûna esasî de gazî serok û pêşkêşê qebîla Nadir ya Qureyza û ya Qaynuqa kiriye. Wan re jî peyman daniye gotiye Medîne bajarê me hemiya ye. Di êrîşa wê de em ê hemû
müdafaa Medine bikin, em muhafaza Medine bikin, Medine li peşberi erişe düşmün em biparêzin. Xoşiye Medine'ye mehemiyaya ve were bîrawe ew kanûna esasî dema piştî hicretê bername xwe de dirêj maanî ziman û heta xal bi xal ew kanûna esasî me pêşkêşî we kir. Yani ez dixwazim vê bêjim di navbeyna zarê İsraîl û Resûlê Xweda de peymana neêrîşkirinê hebû. Lazim e çawa Müslüman Medîne diparastin, zarê Qureyza jî Medîne her wiha biparastana. Hüyey bin Ahtab serokê qebîla Nadir jî peyman dabû. Ebu Süfyan gotûbû ez bigihêjime Kab bin Esed serokê Qureyza ez ê bikim got Kab peymana xwe bi Muhammed re xirab ke. Ebu Süfyan jî gazî wî kir got ey Hüyey here ba Kab bin Esed boy peymana xwe xirab bike pêre biaxive. Serokê qebîla Benî Nadir radibe berê xwe dide bajarê Medînê diçe nava bajêr diçe nava bajêr li deriyê Kab bin Esed dixe. Kab bin Esed ji paş derî de dibêje ew kî ye Hüyey bin Ahtab dibêje ezim ey Kab ez Hüyey bin Ahtab serokê qebîla Nadir'im. Bes Kab bin Esed wî dilomîne wî şermîzar dike. Dibe ew Hüyeyê got qewmê xwe perîşan kir di navbêna me û Muhammed de dixwaze ew Hüyeyê got qewmê xwe sernewq û perîşan kir ez dengî wî hez dikim. Hüyey bin Ahtab dibêje belê dibe min bi rastî qewmê xwe perîşan nekir û ez ne mirovekî bêyomim jî bes teqdîr wiha pêvîst bû dibêje derî veke. Bes Kab bin Esed derî ve nake. Dibêje tu hatî çi? Tu çi dixwaze ji me? Tu çi dozê dike? Hüyey bin Ahtab dibe wey hesret û muxabil tebe ey Kab. Min dibe ji xwe bêyomîtî nekiriye û min qewmê xwe jî perîşan nekiriye. Min artêşek mîna pêlê behrê got çawa di ser hev de difûrin me aniye li dost benderê Medînê me amade kiriye ji bo got yê wek min û te ji Muhammed û hevalê wî xelas bin. Ez hatime ber deriyê te jî tu deriyê xwe li min venake. Dibe wey hesret û muxabin ji te re be ey Kab derî veke. Kab dibêje ev çi yani ev artêş wek pêlê behrê got ser hev de dixulipe min tiştek fêm nekir tu qesta çi dike ev çi ye tu çi dibêje? Hüyey bin Ahtab dibe heger tu derî li min veke ez ê ji te re vê merselê xweşik şirove bikim. Yani ez ê navaroka wê xweşik pêşkêşî te bikim. Kab dibêje ez derî ve nakim. Çiqas Hüyey bin Ahtab ısrar dike Kab bin Esed dibêje nexêr nexêr ez derî ve nakim. Tu dizanî navbêna min û Muhammed de soz û peymanek heye ya neêrîşkirinê. Muhammed heta îro li vê peymanê miqateyî kiriye. Çima ez ê miqateyî nekim? Here bizîvira ez derî li te ve nakim. Dibe Hüyey bin Ahtab bi tebiatê Kab baş dizanî. Di paş derî de gazî dike dibêje wey li te be ey Kab ji bo tu parîk nan nede min tu derî ve nake. Yani tu heqas min nizanî bû tu heqas çavteng e tu heqas xesîs e min digot qey tu mirovekî comer de tu ji bo parîk nan derî li min ve nake. Çaxa wer dibêje Kab dibêje ey Hüyey gelo tu bi himdê xwe ketiye vê riyê. Heger Muhammed û hevalê xwe meğlûb nebin ez derî li te vekim tê doza piştgiriyê li min bike. Ferz bike me û were Muhammed û hevalê wî re me pevçûn kir, me şer kir, me herb û ceng kir û Muhammed meğlûb nebû û ne riya xwe bigirin û herin ez û mirovê xwe em ê nav lepêwan de bimînin. Here ez derî ve nakim. Bes dibêje Hüyey bin Ahtab gelek ısrar dike wî bi çavtengiyê bi çikûsiyê bi necameriyê dilomîne pêl damara wî dike Kab bin Esed radibe mecbur derî Hüyey bin Ahtab re vedike. Temaşevanên hêja Hüyey bin Ahtab piştî got derbasî
هندر مالی دبه روشا ارتشا شرکی بشکل کی هری وکری پیشکشی کعب بن اسد دکه دبیجه می ارتش گو نامغلوب یعنی مغلوب نبه معانی دوست بندر مدینه می جبو آماده کریه او ارتش yani îro heta çend roj de wê êrişî bajêr bike kevir li ser kevir nahêle ji xwe Muhemed û hevalê xwe nemimkin e xwe li ber vê artêşa xurt bigirin em hatine em dixwazin hûn jî mirovê me ne ew zulma got Muhemed û hevalê xwe li malbatê Yahudiyayê de yani Qaynuqa û nadir kir em naxwazin were dubare bike werin piştgiriya me bikin eger hûn jî ji hundir de esyanê derxin ji derve ji xwe 10,000 nefer hatiye dor Medînê pêçaya girtiye yani teyr bi baskê xwe nikare ji bajêr bifire here cîkî din werin hûn jî piştgiriya me bikin em ê Muhemed ji Medînê derxin heta dibe ji bo wî iqna bike ji bo wî qane bike dibêje ey Kab Huyey dibêje ey Kab ez wê heqîqeta got li ser çiyayê Sîna ez bu hakikata gol ser çiyayê Sîna ji Musa re daketiye sûn dixwim yani ez bi Tewratê sûn dixwim heta Muhemed neyê kuştin û hevalê wî jî meğlûb nebin em hemiya ya bi esîrtî negirin ya jî nekujin em we di nava lepê Muhemed nahêlin û naçin heger ferz bike Qureyşî herin jî ez û mirovê xwe asla em te li der nahil munaşin divî warî de bera qet guman ji te re çê nebe yani heta dawî em ê piştgiriya te bikin bes hew di vê navberê de yani ev navbera got hê me êrişî Medîne nekiriye hûn jî ji hundir de esyanê derxin peymanê xira bikin Muhemed ji xwe roja firsetê bibîne çawa me ji Medînê derxist wê we jî her wiha ji Medînê biqewirîne dibe gelek bi Kab re dişteğile heta got Kab bin Esed qane dike Kab bin Esed wê sayîfa got peyman tê de nivîsandî bû gazî dike dibe wê sayîfê ji berdestê xwe re dibêje wê sayîfê ji min re bîne wê sayîfê ji Kab re dibin Kab radihêje sayîfê vî şeklî dike qet qet diçirîne davêje paşê dibêje ji zarê Qureyza re xeberê bişînin xeberbêj bera ji zarê Qureyza hemiya re bêje çünkü kelha wan cuda bû yani ji nava Medînê cuda bû mehela wan malê wan cuda bûn malê wan hemû diyar bûn mirovnî diyar bûn dibêj hemiya re xeberê bişîne bêje Kab bin Esed peysos û peymana got bi Muhemed re danî bû xira kiriye yani ew jî piştgiriya artêşa şirkê bike dibe çaxa ev xeber diçe ji hinek ixtiyar û aqilmendê Qureyza re gelekî mehzûn dibin ixtiyar û aqilmendê qebîla Qureyza çünkü dibêjin wey hesret û muxabin ji Kab re be dibe Huyey bin Ahtab hat lingê wî şemitand û wî ji peymana wî bihirand yani Kab zilamekî baqil bû çawa bi Huyey bin Ahtab xapiya dibêje di encama vê îxanetê de encama vê xirakirina vê peymanê de demek zor zehmet li pêşiya me zarê Qureyzayê aqilmendê zarê Qureyza ixtiyarê wan wiha dibêjin gelekî mehzûn dibin ixtiyarê zariyê Qureyza aqilmendê wan çünkü pêşerojê texmîn dikin dedî ev jî belkî danek xwedê ye temaşevanên hêja hinekî însan pêşiya xwe dibînin pêşeroja xwe texmîn dikin pêşeroja xwe her wekî got çemekî şetekî got bi nêvî xuya be delavê wî got karin ciyê delav ku ye li delav xwin û derbas kin hinekî însan jî pêşeroja xwe bi zerarek herî biçûk dibihêrin derbas dikin hinek jî
پێشەڕۆژە خوا نابینن وەک چەمێ گۆ بێبن و دەلاوی وی نابینن ددن ناو و دناو دە دفتسن مخابن ئەڤ اختیارێ قورەیزاژیش بەرگۆ پێشەڕۆژە خوا دبینن دبێژن کاب کارێکی نەباش کرد هەتا دخوازن کابرە ببن بربەست ببن مانع لێبەلێ کاب ئیلان دکە پەیمانێ دقەتینە پاشێ گازی قاسدێکی دکە دبێژە هەرە با محەممەد جەرەبێژە کاب پەیمانەدە قەتان و کاب ئەو پەیمان تشکی پەیمانێ نەماناسکە ینی ئەو خاڵێ گوت پەیمانێ دە مە و تە بە هەڤڕەدانی بوون جوان خاڵا ئەم مخاتەیە نەما یەکی تەنەژی دکن هەنەک خەبەربێژێ بڤی ڕەنگیژی کاب بن ئەسەد دشینە با ڕەسوولێ خۆدا تەماشەوانێن هێژا دەما گۆ ڕەسوولێ خۆدا vê xeberê ji qasidê kab dibihîze gelek mehzûn dibe. Çunkî Pêxember aleyhissalatu vesselam bi sozê xwe re sadiq bû, bi wehdê xwe re sadiq bû. Welew dijminê wî ba, welew ew dijmin di paşerojê de zerar jî dabûye, dabayê dema got bi dijminê xwe re peymanek datanî bi peymana xwe re sadiq bû Resûlê xwe da. Emrê me jî dike dibêje we sos û wehd û peyman dakê bi peymana xwe sadiq bin. İxanetê bi peymana xwe nekin. Ev emrekî İslamê ye. Emrekî Qur'ana pîroz e temaşevanên hêja. Qur'ana pîroz dibêje heta got neyarê we, dijminê we, dilnexwazê we peymanê xwe xera nekin, hûn qet peymanê xwe xera nekin. Miqatebûna li peymana emrê dînê me ye. Resûlê Xweda jî bi dijminê xwe re dema got peyman nivîsandiye li ser kaxiza peyman nivîsandiye heta got dijminê wî peymana xwe xira nekiriye wî qet peymanê xwe xira nekirine. Dema meğlûb jî bû peymanê xwe xira nedikir piştî got galib jî dibû dîsa Resûlê Xweda peymanê xwe xira nedikir. Halbukî dijmin û neyarê İslamê ne wihane meğlûb bin miqateyê li peymanê xwe dikin dema fırsetê dibînin ji bo êrişa Müslümana ya jî şewqekê ji bo serfîraziyê dibînin di cih de peymanê xwe xira dikin û êriş dikin. Heta dibe çaxa Resûlê Xweda ev xeber jêretê ji bo bişopîne xeberê Resûlê Xweda jî hinek qasid dişine înşallah gelîkek dezê derbas şweya bibim qasid dibêje mane peymanek nabêna me we hebû yani ev 5 sal ve miqateyî lê dikir me lê dikir çi zarara Müslümana li we bû we peymana xwe xira kir kab bin esed dibe nexêr nexêr qet tu peyman nabêna me we ji berê tune ye înkar dike wê peymanê ev jî weçê dijminî bi qirêj di dirêjiya tarîxê de got qet li peymanê xwe guhdar nekirine peymanê xwe muhefaza nekirine weçê wanê bi qirêj jî di vî warî de derdixe holê. Paşê dibe Huyey bin Ahtab piştî got ev wad ji Kab bin Esed stan dibe heftê swarî bi dizî yê çekdar yê fedayî şand ji bo noveta Kab bin Esed bêgirtin şande bawî. Naveroka pevxebata tifaka Huyey bin Ahtab û Kab bin Esed dibe ji Resûlê Xweda re çû Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dibe dema herbê de texmîn kir Qureyza ji wê di hundir de ji bo isyan bike Huyey bin Ahtab hat wan qana kir dibe di cih de Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem ji xwe gelek mehzûn bû eshabê xwe kom kir û wan şêwirî ji adetê wî bû yani dema got qerarek muhîm bistanda ya jî gavek bavêta ya derketa seferekê ya tiştekî muhîm li Medînê bikira Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem muheqaq bi eshabê xwe şêwirî dibe dema got ev xeber jî stan Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem gazî eshabê xwe kir li mizgeftê ew civandin û wan şêwirî. Temaşevanên hêja dema ji bo bernama me hatibû veqetandin ji ber got bi dawî bû em ê jî bernama xwe biqedînin û hez dikin
ناواروکا و شوری ام بهلن هفته پیش انشالله ام ناواروکای پیشکش و بکن ایروژی ام هاتن داویا برنامه خواه حتی هفگی اشتنا برنامه کی ده تنگی و تعلیا نبینن امانت خدا بن هر شاد و بختوار بن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته